Bi amadebûna endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdî Sûriye li Partî Doktor Ebdulbaqî Seîd û endamên Rêxistina Şamê ûRêxistina Jinê, Nivîsgeha Partiya Demokrata Kurdî Sûriye li Partî li Şamê, bîranîna Şoreşa Gulanê vejand. Di destpêkê de Doktor Ebdulbaqî Seîd hinekî axift ser Şoreşa Gulanê û girîngiya bîranîna wê di vê dema şoreşgerî de. Û paşî wê bavê Salar li dîroka şoreşên Kurdî gera û li ser Şoreşa Gulanê rawestiya û ji Ark TV re wiha got. Û bi rastî jî berhemê wê îro gelekî hatine xuyakirin weke îro em dibînin çawa miletê Kurd azad e di wî parçeyî de ê ku 50 salî 100 salî şer û kar û xebat berdewam kirin ji bo pêkanîna mafê miletê Kurd di wî parçeyê niha ku azad e û rizgar e serbixwe ye û miletê wê gelekî bi xêr û bêr e. Bi navê Rêxistina Jinê ya Şamê keça Kurd Leyla wiha ji me re got. Çê bû ji bo Kurdan re ji bo em ji vê zilmê derkevin û şoreşa me elhemdullah ser pê ket û Kurdên me tev de vê şoreşê dergiya bilind bû. Di dawiyê de dimîne daxwaza azadî û rûmetê girêdana herî mezin di navbera hemî şoreşan de.